Li Rojhelata Navîn de wek em dizanin gelek astengî li pêşiya azadiya rojnamegeriyê hene. Gelo di bin rêveberiya xweser de azadiya rojnamegeriyê çi ezmûnek heye li Rojava? Rojnamevan Şêrîn Îbrahîm di rêya Skype persiva vê pisyarê dide. Ji bo azadiya ragihandinê li deverên em bêjin rêveberiya xweser, heger ku van devera û deverên din ên Sûrî deyne ber hev, wê bi ter xuyanî bike pir baş ku rojnamevan li vê derê kare bi serbestî û bi azadî tevgera xwe bike. Lê piçek zehmetî hene belkî ku gelek alî destêwerdanê dikin di karê rojnamevan de li devera me. Encûmen heye, Encûmena Ragihandinê ya Bilind heye, Yekîtiya Ragihandina Azad heye, Desteya Ragihandinê ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ava bûye. Her aliyek ji wana belkî kaxetên wan hene. Ew dixwazin ji aliyekî di di girêdayî wan bi bêtir di erêkirina karê xwe ji wan bistîne. Yanî her sê alî girêdayî rêveberiya xweser in, belkî Yekîtiya Ragihandina Azad bêtir wek sendîkeyekê ye ji bo rojnamevanan, lê ew jî li ser destê rêveberiya xweser hatî avakirin. Lê her aliyek ji wana dixwaze rojnamevan girê bi xwe ve pelikekê bideyê ku karibe karê xwe bike. Jêderên ku tu dixwazî bigihê wan tu ne bi hesanî digihê wan. Belkî bi desthilatdarên ku hene li devera me bêtir rojnamevan nabînin wek dostekî xwe, bêtir dibînin ku kesek çavê wî li ser karê wan e, bêtir dixwaze belkî xelkê bi ser wan dirake. Hîn ew lihevkirina ku gerek hebe di navbera xelkê û rojnamevan ji aliyekî ve û di navbera rojnamevan û kesên desthilatdar bi saziyên ku hene belkî hîn çê nebûye, em negiyan wê asta han. Lê bi tevahiya kar em dikarin bêjin ku pir baş e heger ti deyne ber aliyên wek min got deverên Sûrî ên di. Baş e, di nerîna te de yanî ev yek ji çi tê? Gelo ji netêgihiştina azadiyê û rojnamegeriyê ye? Belê Revîn, ji ber ku ji aliyê rojnamevana bi xwe û dezgehên ragihandinê ên ku hene belkî tên jimartin ser tiliyên destekî, tenê destekî, ew ew dezgehên ku kar dikin bi rengekî pêşeyî dûrî propaganda siyasî tên jimartin. Rojnamevan bi xwe jî negihîştî wê asta ku bi rengekî pêşeyî kar bike Bi rengekî mewdûî ku karibe ji bo xelkê, tevahiya xelkê kar bike li devera xwe. Ev qelsbûnek li cem me bi xwe heye, li cem raghênera û rojnamevanan. Lê wekî din jî ji aliyê kesên desthilatdar ve, yanî yasaya ragihandinê li devera me heye, revîn hatiye danîn. Lê ew yasaya han ji kwî de hatiye standin? Ji yasaya Sûrî bi xwe hatiye standin. Ew yasaya ku a a a ku pir astengiyan datîne pêşiya rojnamevanan ku rojnamevan nikare bi azadî kar bike. Îcar Rêveberiya Xweser yasaya xwe ji a Sûrî standiye û gelek îxtîsar jî xistine yanî kêm kirine. Mafê rojnamevan tê de ne xweşik belkî diyar e. Wek min got gelek alî jî hene ku dixwazin asteng bin li pêşiya rojnamevan ku nehêlin karê xwe bi azadî bike. Tirsek heye ji karê rojnamegeriyê re vîn. Berê rojnamegerî ji ber ku ser em bêjin fikr û bîrên Be'es ev civaka han hatî avakirin, rojnamevan cihê tirsê bû li cem li cem xelkê jî û cem kesên desthilatdar. Divabû ku pênûsa wî ne azad be, divabû ku dengê wî ne azad be, divabû ku girêdayî wan bi tiştên ku ew dixwazin rojnamevan belav bike. Hîn jî bi vî rengî li me tê nerîn. Me jî baş belkî ji karê xwe fêm nekiriye, wana jî baş fêm nekiriye ku em hene ji bo ku em karê wan bidin xuyanîkirin, ji bo ku em hacatên xelkê, daxwazên xelkê em bigihînin wan ew jî karibin çarekê jêr bibînin. Ev baş nehatî fêmkirin, ji hevdu derneketî, cuda nebûye û zelal nebûye. Belê, baş e tu hez dike ku ev astengî ji bo jinan, rojnamevan in ku jin in, zêdetir in? Na Revîn, tiştekî pir baş e ku ji bo rojnamevanên jin kar hesantir e, dikare bêtir çalak be, ji ber ku aliyên ku hene alîkariya te dikin wekû jin, li devera me ev heye. Ne astengî wek deverên din em bêjin deverên ku kesên radîkal li wê derê desthilatdar in, wê derê zehmet e tu nikarî rojnamevanên jin bibîne lê li devera me heger tu jin bî derî bêtir ji te vekirîne ji ji rojnamevanên xort yan zilam em bêjin. Şêrîn Îbrahîm, rojnamevan ji Amûdê gelek spas. Gelek spas ji bo te.